Belê temaşevan hêja careke din mê vegerin Qamişlo li cem Qedrîcan Mele, Serokê Xwecehiya Rojavayê Qamişlo ya ENKS'ê ji nava greva birçîbûnê li gel min e. Mamoste Qedrî dema te baş be. Ser çaxa fermo kerem kin. Mamoste Qedrî greva we ya Xwecehiya Rojavayê Qamişlo ya ENKS'ê çend kes tê de beşdar bûne? Îro ku hûn zanin li gorî biryara Emanê Amê îro Encûmenê Xwecehî seranserî hebûna xwe li hundirî welat û ji dervî welat derbasî grafeya birçîbûnê bûne ji bo piştgirtiya van hepsiyê me di zindanê PYD'ê de û em şermezar dikin vî karê PYD'ê ku derheqê endamê meclisê de dike. Wek jimar îro em li vê de amade ne. Encûmena Xocehî a Kornîş û a Xerbiyê. Em ji mara me li dor 20 kesayê ê Gidgiravê de ji xeynî ku piştgirtê me û dost û hevalê me û qiyadatê ehzaba û munazamata tên piştgirtiya me dikin. Belê Mamoste Qedrî ev pênc roj in li Ofîsa Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo ya ENKS'ê greva birçîbûnê li dar e. Çima we cûda dest bi greva birçîbûnê kir? Çima hûn tevlî Encamderên wê grevê yên li Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo nebûn. Em bi rastî me ne başqe ev biryar stand, ev biryar li gorî biryara Emanê Amê bû. Lê em wek sersaxiyê û selametê ji hevalê xwe yî Encûmena Xwecehî a Rojavayê Qamişlo dixwazin û îro wed'ekî wan î tenduristî taybet heye. Bi rastî em li hêviya Emanê Amê bûn ku vê biryarê bistîne. Ev biryar Encûmenê Xocehî seranserî hebûna xwe li hundirê welat û ji derve welat wek min ji te re got îro em tê de amade ne. Baş e Mamoste Qedrî yanî çima Emîndariya Giştî ya ENKS'ê piştî pênc rojan ji greva birçîbûnê ya Xocehiya Rojhilatê Qamişlo nuh biryar derxist ku dest bi grevê birçîbûnê bikin? Xwişkê ew mesela ne piştî pênc roja, îro Emanê Amê dî ew biryar stend. Belê. Do ev biryar stend. Lê Encûmena a Xocehî a Şerqî Qamişlo ewan bi taybet wek xwe wek encûmen ev biryar stendibûn beriya çar roja pênc roja kestin bê grafê em spasiya wan dikin û em piştgirtiya wan dikin. Baş e Mamoste Qedrî. Yanî merema we ji daxwaza serbestberdana girtiyên we biriya grevên birçîbûnê çi ye? Yanî çima ne hûn di xwepêşandanên xwe de berdewam bûn? Çima we dest bi grevê birçîbûnê kirin? Helbet wê ew jî hebin, wê derketin jî hebin, wê tezahurat jî hebin, wê îtisamat jî hebin li gavê pêş de û ev jî gavek ji wan gavê Nîdalî nîdaleke aşiyane, siyasî, ku em têkevin greva birçîbûnê û em karibin siyaseta navdewletî bi xwe bihsînin û cemiyatê hiqûqil însan û em dengê xwe dikînin di riya arkê re hemû kesê dilxwaz ji vê dozê û ji vî miletî re ku givan girtiya berdin û em bi hêvî ne ji îdara zatî û A gi bi ser PYD'ê ve got dîsê jî muracea xwe bik û karib van siyasetmedara berde siyasetmedar ciyê wan nav partiyê wan in, ciyê wan nav miletê wan in, ne heps in, ne çardîwar in. Belê, peyama te gihişt, gelekî spas. Mamoste Qedrî Canin Mele, Serokê Xwecehiya Rojavayê Qamişlo ya ENKS'ê bi awayekî zindî ji Ofîsa Xwecehiya Rojavayê Qamişlo ya ENKS'ê tu li gel me bû.